Belê temaşevanên hêja dema ku em derbasî stûdyoyê bûn ez û şêwekarekî gênc, ciwan em hatin stûdyo. Beşar Xalid e xelkê Rojavayê Kurdistanê potreyan çêdike. Hinek portreyên wî hûn hûn dibînin. Hîn mijûl e bêguman hîn Beşar bi çêkirina sûret re mijûl e lê ez bawer dikim zêde nemaye temam bibe. Ev hinek ji portreyên wî ne hûn dibînin. Me îro îro stûdyoya nûçeyan ya Rûdawê kire pêşange tiştekî ciwan e gelekî ciwan çêkir rastîn gelek portreyên din hene lê cih ev qas bû me dikaribû em van bînin ser yanî bînin stûdyo ji Duhokê hatiye li kampa Domîz dimîne xortekî şîrîn şêwekarekî ciwan e pêşerojeke gelekî başî Li pêşiya wî heye. Beşar xelas bûyî. Bi rastî bira kamîra nîşan bide. Dixwazî were kamîra nîşan bidin baş e. Ka sûretê xwe derxebinê te çi sûret çêkiriye. Va min te resmandiye. Kerem ke mamosta. Wellahî destê te sax be. Bi rastî te gelekî ciwan çêkiriye. Kamera yek ew e. Ew e. Wellahî zor ciwan çêkiriye. Sûretê min çêkiriye, portreyê min çêkiriye. Beşar Xalid, Beşar destê te sax be. Ez ê vê perwazekî jê re çêbikim. Daleqînim. Zor zor spas. Ev Beşar tu tu ji kengî ve resman çêdikî? Bi Xwedê mamoste ez biçûkaniya xwe de mewhîbe li ba min e. Biçûkaniya xwe de mesafeyê dua di min dest pê kiriye. Beş 2013 ve min hatin Kurdistanê. Gelekî ciwan e. Were vê derê dixwazî. Were vir nehêdî baş e ji bo kamîrê. Cîmî em li vir vê kamîrê biaxivin. Baş e. Belê sefê dudiyan de yanî tu nêzikî heft heyt salî bûyî tu resman çêdikî. Em vê kamîrê binêrin. Tamam. Aha. Walla te 100% derxistiye. 100%. Te hinek tayên spî jî xistine porê min ciwan. Xweş e, bi rastî zor ciwan çêkiriye. Gelekî xweş e, dest xweş e. Tu tenê portreyên çêdikî? Xwedê mamoste em miteemiq fen jî. Aha. Ja fehmê û risasê em dirisivînin wek van lewhatê me vê gelekî. Erd bûne mamoste. Ja weke ku em ez şûl dikim ez gelkî bi ser elwanê zeytî dinarim bes lê ez ser fehmê û risasê gelkî dirim mamoste ji bo ku ez rehetiya xwe tê bêtir disînim. Û him jî wek van karna Zehmetiyê bêtir in ji ê zeytî bi nerîna min. Fe ji bo wisa mamoste ez bi hêvî me jî, ez bi hêvî me jî gol gor van kara ku ez dikim, ino demek ji me re bê qedmandin, îhtîmamek ji me re bê qedmandin. Weke çi Beşar? Bi Xwedê mamoste em vê dekê em kêmî me'redan e, me'redê me gelkî tune ne. Tu tu beşdarî ti me'redan bûye pêşangehan? Bi Xwedê mamoste bes a berî mehkê. Li ku derê? Li Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan. Li Hewlêrê yan? Li Duhokê. Li Duhokê, aha. Gozê Spasyan. Çend çend tabloyên te hene? Mamoste heta niha jî dikaribê 16 tablo hene. Baş e. Hemû vê mezinbûnê ne? Hemû vê mezinbûnê ne jî û hinek jî 30 çilî de ne. Aha. 30 40 santînê de evana wek bêtirî nîv mitrê ye tê bi ser nîv mitrê de tol û erd mamoste. Tu bi xwe ji ku derê yî Beşar? Ez ji Amûdê me. Ji Amûdê binê re Amûdî zîrek in ha. Her demê ez behs dikim ne. Amûdiyan careke teyarek çêkiribû lê nikaribû bifirînin. Digotin me kêmanî me dikaribû em teyarê çêkin lê me nefirand. Amûdî bi nukteyên xwe bi sohbeta xwe gelekî nas kirîne. Çend sal in li vir î? Xwedê mamoste ev 11 sal in li vir. 11 sal li ku dimînî? Li kampa Domîzê me. Kampa Domîz Em dibêjin kam binêrin şêwekarên gelekî zîrek li wê derê derketine. Yanî tu gênc bûyê tu hatiye wê derê. Bi malbatî? Xwedê mamoste ez malbatî hatim. Sala 2013 bû ez hatim. Li wê dekê jî me ez diçûm merakiza û merakizê ê tew'ewî wan û ê giş alî huner û werzişê de. Lê bes wellahî wê dekê de'm gelekî tune bû. Hîn ji wê çaxê dine. Û ez ê gitu mecalê bidim jî ez hinek nuqte hene. Ku ez bêjim ino gelek xortên me li wê dekê hevalê min ên salê çû bi rastî de'm nedîtin. Mewahîba wan gelkî emlaq bûn li gor ge me dît. Hîn di wê emrê biçûkanî de bû jî lê de'm nedîtin, îhtîmam nedîtin. Derketin dewletê Ewropa bi navê dewleta xerîb kar kirin. Û ji Kurdistanê çûn lê ev age ez pê ne xweş im bi rastî mamoste. Yanî weke Kurd, weke ressamên Kurd nehatin naskirin? Nehatin naskirin mamoste. Hemî derketin dewletê ji derve û ê ketin nadiyê dewletê xerb de û ê ketin bûn ressamê dewletê xerb. Yanî ana ême hedefa min heye ino paşerojê de wek çawa Van Gogh, Leonardo da Vinci, Salvador Dali wek vana ev fenanên alemî ne nîqatên xwe nî tarîxî danîne di welatê xwe de. Lê ez jî wek hedefek ji min re ye maan û zehmet e jî bes ez kar dikim yanî ino bes ez tişkî nih derxim ge ez jî tarîxekê a hunerê berê a hunerê a Kurdistanê xurt e bes ji alî wekî risma me risma jî em tarîxa xwe binivîsin. Te ne tu nefikirî Tu koçber bibî tu jî biçî derve? Xwedê mamoste ewel şî em li Kurdistanê man biryara me wexta girê çêbûn biryara me em Kurdistanê bimînin. Lê piştî ku weda cadî tedehûr çêbû bes biriyê wek dibêjin tehrîb ma tehrîbê ez nikarim xwe li wan riya xim. Bi rastî jî binê yanî beşer tehrîb gelekî. Xerab e, gelek kes dixeniqin, îro jî me behs kir yanî gelekî ew in. Tu tu bi xwe fêr bûyî yan kesekî tu fêr beşer ev tu bi xwe fêr bûyî yan tu gelek xelkê tu fêr kirî yan tu ji alî kê fêr bûyî? Ev mewhîbe ye. Ev min xwe tetewirî kiriye. Bi yanî wek dibêje her celsa teqrîben du saet sê saet ez dimînim. Û wek dibêje heta ez portreya xwe kamil jî xelas dikim du celse sê celse ji min re divên heta ku ez xelas kim. Feşbolo yanî wek dibêjî yanî mamostayê me hene. Ez spasiya wan jî dikim. Bes lê ew xibreta herî mezin li ba wan tune ye. Feşbo wisa min emela xwe avêt ser xwe. Tu bi xwe xwe pêş xist. Û ez min bi xwe min xwe pêş xist û ez giyan vê Tu difikirî kesekî fêr bikî bielimînî? Xwedê mamoste heta niha ez neketime cîkî di ji min re minasib û ez jê re minasib. Ve çawa wê telebê min çêbibin, çawa ez ê derekê de biwezifim, ez ê harîkar bim bi welatê xwe re. Heta niha jî ez şûlna dikim, ew şûlna elaq jê tune ne ji mewhîba min û ez dûrî mewhîba xwe jî ketime bi rastî. Ji dema kêm, Tu karekî din ji dikî? îhtîma me dik- Ji xeynî çêkirina risman karekî din dikî? Xwedê mamoste ez xeyatiyê dikim. Şûlê her roj e. Terzî. Eh. Baş ew jî karekî sin'et e yanî. Sin'et e mamoste xwe debirîn yanî wek dibêje. Ti qezenca te ji van çêkirina van resma tune ye? Xwedê mamoste. Fêda wê li te dibe? Heta niha jî heta niha jî me aridê me çêdibin û ez spasiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan dikim ku berî mehkê îhtîmam dan me ji wan mearid çêkirin. Bes lê cadî ew jî dama wan kêm e û him kes jî damê û îhtîmamê nadime lewhatê me ne tên firotin. Ne bi serekî maqûl tên firotin, heta niha jî em neşatatna çêdikin. Lê hinek jê gayetin şexsî ne, gayetin aîdê wan in jî û hinek jê jî em necaha xwe tê dinaynin ji ber ku dehm kêm e. Dehm ji te re lazim e. Binêrim, şêwekarekî weke Beşar tabloyên bi vî awahî ciwan çêdike, portreyên gelekî ciwan çêdike, li welatekî din be, li derve be. Bi rastî kesên ku portreyên bi vî rengî gelekî ciwan çêdike, Gelekî qezenc jî dikin, gelek girîngî jî dibînin. Yanî hinek hene xwedî li wan derdikevin, piştgiriya wan dikin. Ji bo te piştgirî bêguman lazim. Heta niha me tiştek nedîtiye. Ev e me tu anî. Hatine Ev e tu hatî Rûdawê. Qenata Rûdawê. Ez spasiya we dikim û spasiya karmendê Rûdawê hemiyê dikim. Înşallah karê we pîroz û serkeftî be înşallah. Gelek spas. Me hez kir bi rastî bi xwe yanî em bi karekî wiha jî radibin. Kesên ku xwedan talent in, îbdaek li cem wan heye, em piştgiriya piştgiriya wan dikin û çi li Kurdistanê be çi jî li Ewropa be mesela ev sûreta bi rastî ciwan çêkiriye. Yek tiştê ku ez hîç cê fêm nakim û nizanim resma resim çêkirine. Di tiştan ez nizanim, ez ji we re eşkere bêjim. Yek ez nizanim dîlanê, reqsê, govendê bikirim. Û du ez nizanim resma çi bikim. Hela dîlan û reqs ew he telîm jêr divê bes Xwedê li gor nezra min resim mewhîbe ye. Mewhîbe ye her kes nikare çê bike. Her kes nikare. Gelekî spas Beşar Xalid şêwekarê Kurd spas ji bo vê tabloyê spas ji bo hatina te tu ji kampa Domiz heta vê derê hatî gelekî spas. Gelek spas bi te mamoste. Her hebî. Gelek zor zor spas. Gelekî kêfxweş bûm dîtina te. Ji bo we jî temaşevanên hêja ku we temaşe kir mala we ava. Heta careke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.